Bismillahirrahmanirrahim. Dema ku jineke bawermend ji bo emrê Allah Teala xwe tesettur dike, çarşefê li xwe dike, ev 1400 sala Allah Teala di Qur'ana pîroz de Sûretê Nûr ayeta 31, Sûretê Ehzab 52 Gotiye ya Muhammed ji pîrekê bawermend re bêje bila xwe binuxmênin, xweşikatiyê xwe veşêrin. Ji pîrekê xwe re û ji keçê xwe re û ji pîrekê bawermenda re bêje û got derketine derve bila tesettura xwe xwe de bikin, xweşikatiyê xwe veşêrin. Weke dewra cehaletê a ewil teberrucê nekin, xwe nexemilên û xwe xweşik nekin ji derve re. Wextê ku pîrekeke bawermend vî emrê Allah Teala tênê cih. Avanî kafirê neyarî îslamê cahil ne Musliman gotiya Musliman lê cahil û nezan tiştek ji dînê xwe fêm nekirine jî ji wan re dibê sofîk, dibê daîş. Ji bo ku daîşê ser navê îslamê bi virra de'w kir, çarşef li xwe kir, kî pîreka Muslimanê bawermend jî wê dikine daîş. Heger bi sebeb çarşefê kî li xwe kir DAIŞ bê, hûn dibê çarşef sembola DAIŞê ye. Ê naxwe qehbûk û orospî ew jî cilê teng, cilê kin mînî eteka nîvtazî li xwe dikin. Ê naxwe ev jî Kî va mîniyeteke li xwe kê qehbûk û orospî ye. Heger kî bi çarşefê bibe DAIŞ, heger hûn wilo bêjin, ê na xwe hûn jî bi va taytik û maytika, bi va cilê rût û tazî weke qehbika bi cilê şevê ku derdikevine derve, hûn jî dibine qehb û orospî. Bê çilo kes bi çarşefê ne DAIŞ e, 1400 sal berê Îslamê emrê tesetturê kiriye. Em nabêjin her pîreka ku nexwe xwe rût û tazî kir îlleh zinakar e, qehb û orospî em wê dê nabêjin. Lê ku hûn bê çarşef DAIŞ e, em jî em ê bêjin wele mînî etekê we, taytik û maytikê we, cilê şevê ku jinê we, keçê we, bûkê we pê derdikevine derve, ê naxwe ew jî dibin weke orospî û qehbik. Wilo ye. Li gorî gotina we em dibêjin. Êdî çarşef emrê Allah Teala ye. Heqaretê li çarşefê nekin. Heqaretê li Îslamê nekin. Û ji xwe ev beyreqa şeytan e. Rûtbûn û tazîbûn sîlaha şeytanî ye. Şeytan însanekî gojirê derxist rûtbûn û tazîbûnê pê dê xweşikkirin û qebûlkirin.